Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê. Gelek kes ji ajotinê hez dikin, dixwazin berê xwe bidin kursên fêrkirina ajotinê û zû fêr bibin, ji wan jî kursên fêrkirinê di deh rojan. Vê mijarê em ê bişopînin bêhtir li gel rahênerê ajotinê birêz Rodî Hemze ew kursên ajotinê dide rojbaş niha bi rêya telîfonê bi me re ye. Rojbaş, rojbaş. Spas ji bo tevlîbûna te birêz Rodî ta ku em behsa vê mijarê bikin mijara fêrkirina ajotinê. Destpêkê di em nas bikin ji kengî tu vî karî dike ev karê ajotinê û tu çawa fêr bûye berî ku tu korsa bide? Ez destpêkê spasiya radyo Boyer dikim û çi her kesê ku hazir bin. Ji bo bi nisbê ji korsê me re ve 4-5 meh ez derbasî vî mecalî bûme. Û wek dibêjin baş elhemdulillah derbas bi derbas dibe bi kêf û xweşî û bi rengekî spor teban. Baş e. Ca Ev 4-5 meh di kursên ajotinê dide berî wê tu zanîbû bajo nişxwe. Tu çawa xibra te berê xibra te berê ji ku hat Rodî? Erê. Erê. Ji 2000 ji 2012 di siyarî da jû. Aha. Belê. Îca wek gotin me xwest keçên xortê me wilo bi zanibin siyarê bajon. Yani girek zanibin siyarê bajon gelekî baş e no wextê mala xwe bimeşîne xiradê xwe bîne bîkon dibêjin zilamê ne vala be xiradê xwe û mala xwe bi cî bîne zarokê xwe bi medresê ji medresê bînin. Belê. Yani dest tiştekî gelekî baş. Baş e. Niha fêrbûna ajotinê em bêjin xweş yan zehmet e li gorî nerîna te? Na bi Xwedê xweş e bes yanî wek dibêjin hinek terkîz jê lazim e û guhdariya mirov bi xweşkayî tiştekî rengekî baş derbas dibe. Baş e. Niha tu kursan dide keç û xortan temenên miheded henin tu didi wan. Erê taban kursê me ji 2000 û efwan yanî êm emrê wa 18 sal be em kursa didin. û eglebiyê yanî wek dibêjin keç û xortê me ciwana ektirşî dibêjin kursa vedikin û û rengekî baş derbas. Baş ê niha di kursa li bajarê Qamişlo didin ji xwe. Erê rast xebera tê bajarê Qamişlo didin û Hesekê jî Belê. Dawa min dikin dibê ez dixwazim ku çi rodî bê Hesekê cem me. Belê. Û wek dibêjin heya ez wextê xwe binazimînim ez karibim hem Hesekê ez kursa bidim wan jî. Ne tenê li bajarê Qamişlo li bajarê din dema ku bê xwestin dikare berê xwe bide wî bajarî û tu kursan bide. Niha ew kesên ku dema bixwazin divê siyara wan hebe yan em bibêjin bi otomobîla xwe tu wan fêr dike. Na na bi trimbêla xwe ez ba Belê. Telimînim kursa te. Baş. Û kîja bajar jî wek dibêjin bi jimarek baş çê bibe ji bo xatirê karibim ez her miyalî bi rengekî baş ez derbas bikim ne karibim Belê. yanî mîsal şexsek be wele di talibek wele di talibe çê nabe yanî eleqel eleqel şî yanî divê pêş talim be hez karibim derbasî vî mecalî bar bim. Baş e. Niha min ê vê jî bipirsiya niha te baş te got ku ne tenê tu didi kesekî niha tu wek didi wek grûpa. Na na her bîkûn her kursek saetek mide. Belê. Her şexs her şexs li halê xwe yê. Niha mebesta te ji bîkûn hinek hene. Aha. Kerem bike. Bîkûn hinek hene dixwazin ew hevala xwe her du bi hevdûr bielimin. Belê belê. Em dikarin ez ez dikim du saet ji ware. Wextê her du bi hevdûr perwerde dibin. Yani wek dibêjin bêtir dikevin cewê siyarê de bîkûn maresa wê bêtir dibe û bîkûn tedrîba me xweştir derbas dibe. Baş e her rûniştinek saetek e te anî ziman her rojekê di saetekê di diwan kesên ku di dewrê diwan ew saet bes e. Ew saet baş yani bes ez karim zêdî saetekê bidim wan bes xelas yani her kursek saetek bes لانه zêdî saetkê ez bidê min nima terkîza wî nema dikişîne. Belê. Niha em ê behsa vê saetê jî bikin tu çawa di vê saetê di wan fêr dike. Ev pirsi bi xwe tu çawa wan fêr dike? Te em bêjin agahiyan dide wan, piştre jî bi awayekî emelî te wan fêr dike. Tu çi agahiyan ji wan re dibêje? Nexasim ku deh roj tenê nin. Kerem bike. Belê rast e. Derza min ê de a a pêşî a derza ewilî yanî. Belê. Ez şixulênî saetekê sêr bi saetê ez wa dişerihînim ino ez bêjim ev esasiyatê siyarê ne, ev xemaz e, ev mesahe ye, ev daw e, ev dirgisyon e, ev fîtês e, ev mîsal e, rêdetorê avê ye, ev fedal e, ev filterê hewayê, misfaya mazotê, misfaya zeytê ye. Ji bo xatirê zanim in esasiyatê siyarê le ino nizanim esasiyatê siyarê zehmet e ki siyarê baz bajon. Belê. Erê. Ca wek dibêjin bes nîv saeta ewilî tenê ewer car te ewer roj tenê ewer roj nîv saetê tenê ez wa didim fêmkirin ino ev tiştana muhim siyarê re ez wa didim fêmkirin û jê pê de yanî ez giş emelî yanî. Aha. Niha piştre emelî niha di emelî di çi alî di ajotnê heyî? Ji ber gelek rewşê emelî jî heye. Cana jê kesê ajokar rastî rewşekê bê, rastî em bêjin ezmak bê, divê herekak nişkê biguherînê, tu çi wan fêr dike? Erê rast xebera tê bes divê ez yanî çi roj bêjim ew destpêkê cîk vala cem heye em wê dekê perwerde dibin û ez xweşkayî destê wa ser dirgisyon vedikim ez ji war dibêjim vê dekê em karin derbas bin vê de çênabe em derbas bin yanî Belê. Piçkî xibret ez didim wa ji bo xatirê em bieqlim bin û tab ji derza pênca ya şeşa heseb gorî netîca wa ez dibînim derza pênca ya şeşa em derbasî beled dibin. Aha, destpêkê li dervî beled cihekî vala tu wan fêr dikî ji bo ku em bibêjin tiştek çênebe, mesahek vala, piştre jî dema ku tu dibîni asta wan êdî baş bû, îca tu berê wan didi di nava bajar de ew bajonê. Erê rast. Niha piştî derza pênca ew cada jonin. Bîkon ez asta wa dibînim. Bi derza pênca ne baş bin, derza şişa wek dibêjin gelkî baş dibin, hem derbasî beled dibin. Bes bîkon hinek hene tilab hene cem e, derza çara dewam dikin, em derbasî beled dibin. Heseb asta wa dibînim ku baş bin, em derbasî beled dibin. Asta ne zêde be, em derbasî beled nabin, heya asta wa baş dibe, em derbasî beled dibin. Belê, niha di ajotinê de têgehek heye yan mefhûmek heye. Mesela ku tu wan fêrî li ser çi, çi şêweya siyarê wan fêr dike. Ji ber siyara otomatîk heye bawerim û siyara ku xiyar heye. Erê rast e. Aha. Siyara siyara otomatîk ji ke bi nisbê ji wanê me re yani ez bêqê gelkî ba çêtir ji xiyar adî xiyara adî ji destpê kir gelkî zehmet ji war e. Belê. Êm êm dewratê me kursê min kamil giş otomatîk e û bi rengekî baş derbas dibe bi xweşî û spor. Belê lê ez ê vê pirsê jî bêjim Rodî. Nayê xwestin ku xirar jî zanibin a ji ber dibe ku rokê li siyarakê siwarên ne otomatîk be yan divê ew li siwar neyên ji ber belkî hinekî cudabûn di ajotinê hebe. Fêm nebû. Aha. Ez ê bibêjim niha tu wan fêrî şêweya otomatîk ji ajotinê dike ew siyarên otomatîk. Belê. Niha siyare henin belkî hinekî kevn bin jî xirar in yanî ew şêweya wê nayê xwestin ku ew şêweya din jî fêr bibin ji ber him kevn e him jî belkî esasê di ajotinê. Eger bê xwestin siyarakê din ne otomatîk siwarên bajonin yan na divê siwar neyên yan wek hev in. Na ne wek hev in. Otomatîk dibêjin perwerda ke û siyara adî perwerda ke. Belê. Taban siyara otomatîk têkev kîja siyarî kîja siyara otomatîk bê zano bajo leno kamil esasiyetê otomatîk min dayiyê. Belê belê. Baş e. Erê. Niha te got ez ji asta wan bawer bibim êdî zê wan bihêlim ew bajonên. Tu çawa vê astê dinirxîni? Tu çawa dibînî ku ev kesê ku hatî li cem te fêr bibe baş bûye dikare ca bajon? A. Ez destpêkê wek dibêjin em pêşî de de perwerde dibin. Belê. Em dikevin nav şer'ê fir'î de cê cê ez darê me perwerda xwe wê de didim. Belê. Wê dekê wek cê mezreayê me gelekî xweş e wê dekê valayê. Em derbasî şer'a dibin, em de enerê vedigerin, em pêşî derin. Ez bînim ku asta we baş be, mumtaz be, ez em derbasî beled dibin. Bes teb'an esasiyatê wê bîkûn wê dayî fêm kirin ku zanibin gelekî baş in. Aha. Niha ev şêwe ji korsan di deh rojan de tu dibînî baştir e, bêtir bi sûd e. Ji bo kesên ku dixwazin zû fêr bibin? Bikûn kursê me deh celse ne. Belê. Her celsek saetek e. Bikûn çawa hinek hene di piştî ku me perwerda xwe xelas kiriye çûne ser şehadê qedimandine jî û necihîne jî û dîsa hatine cem dewre vekirine. Dibê ji bo xatirê em hîna em têkevin cewî siyarê de. Bê ez zanin nîzamî siyarê bajon, hundirê beled kamil nîzamî dajon. Bes dibê em dixwazin nû dîsa em bêtir bielimin, bêtir têkevin asta siyarê de, bêtir têkevin cewê siyarê de. Aha, bêtir bielimin demek di ajotinê de û di telîma ajotinê de ast henin. Dibe ku destpêkê tenê zanibin çawa bajonin, piştre jî bêtir xwe pêş bixin di ajotinê de. Eger şagirtek yan kesek li ba te deh rojan fêr nebû, tê çi bike wan re? Na, çê nabe, çê nabe fêr nebe. Yanî cem min gelekî esasiyat wekî destpêkê min ji te re got, min got esasiyata dimo ez dihêlim got têkevin cewê siyarê de, di ew celse de ez dihêlim got nav Têkev nav şarayê ew ê mezara em ji te re got. Belê. Bi şeklekî bi şeklekî nîzamî bi şeklekî baş. Baş e niha teklîfa fêrkirinê çi qas heye? Nirxekî destnîşankirî heye her korsekê tê dide? Dewra me korsa me kamil deh roj ser hevdû 75 dolara ye. Belê. Hinek ceme kes li Qamişlo va hene jî bi 100 dolarî didin, bi 150 dolarî didin. Belê. Êm bi 75 dolara ye yanî wek dibêjin ez dixwazim alîkariyê baş miletê xwe bikim ji bo xatirê kesî quweta wî tune be be'lim siyarê ez ê min got be'lim siyarê jî. Destpêka hevdîtinê te gotinek got bala min kişand Rodî. Te got ez dixwazim jin û keçên me jî ew jî bêhtir bajon henin. Baş bûnin ev ev rêjeya ajotina jinan ji otomobîlan lê te got tê xwestin bêhtir ji bo karibin em bêjin tişên bê xwestin berê xwe bidin sûkan karekî wan hebe ev yek ji armancên te bû? Rast e. Belê. Rast e. Çawa ji te re bêjim bikûn Zilam bîkûn zilamê wê şixul e, kar e. Bîkûn siyare li malê be. Wê jin dakeve têkev siyara xwe dê zarokê xwe bi medreseyê wê dewratê efwan zarokê xwe bi medreseyê her karê xwe yê malê bi cî bike. Wê dakeve sûkê wê heme tiştê xwe bîne û bê Yani bê bê dixûtat bê tiştek wê nîzamî baş be yanî bes keç û xortê me ana giş dielimin em dixwazin ku inu dewra bikin em dixwazin ku inu serkevin em dixwazin inu esasiyatê siyarê zanîbin. Bikêmanî. Ana hinek hene siyarê dajon bisin zan esasiyatê wê çi ne. Aha. Ev yek çima çêdibe Rodî? Çima wê wê kesekî her raj ji miftê û her bajonê nexasim kesin cana jî em dibînin zarok dajonin û gelek caran mixabin bûyer çêdibin. Erê rast xebera te yî. Bîkon ehlê xwe pê nizanin rajin mifta siyara ehlê xwe û derin kevin siyarê de siyarê dajon bê elmî ehlê xwe ev hadis madis çêdibin û Mixabin. Belê. Hûn zan siyarê tirmêlê bajon yanî. Baş e niha di karê te de fêrkirina ajotinê tu rastî ti zehmetiyan tên yan çawa? Na na ti zehmetî tune ne bes ez ji war dibêjim ez bên ev deh roj kortê me ne. Belê. Yanî piçkî terkîza xwe bavên ser me û ez ji war bêm wilo yanî şeklekî baş derbas bû li wek dibêjin elhemdulillah talibê me talabê min giş derin şehada derdixin xalê me jî giş dinecihin. Baş e, niha çi şîretan ji tilabê xwe dibêje dema ku bi dawî dikin ew korsahan? Di derbarê ajotinê bi giştî çi şîretan ji wan dibêjin? Divê hayê wan ji van şîretan hebin. Rast xebatê. Ez ji wan dibêjim ez bi mîsal hûn halê xwe derketin ser siyarê ser trimbêlê bi terkîz bi bi mirêkê xwe binarin berî hûn derbasî şarekê bibin hûn ê bihedînin yanî ez wa Kamil wek ji destpêka ewilî ez min ji war gotibû ez taliya dewrê ji war dibêjim. Dawiya korsê ji war dibêjim. Belê. Baş e niha xelk çawa têkiliyê bi te re dikin ji bo daxwaza fêrbûnê Rodî? Sefha min ê Instagram heye navê sefheyê Coach Rodî ye û tilabên min giş tewasilê min re dikin û û baş e yanî. Gelekî baş e. Niha gavên te bê tiştekî di serê te de heye tu dixwaze di dema bê de di derbarê fêrkirina ajewtinê te pêk bîne? Fêm nebû. Min got bo dema bê pêşerojê tu dixwaze şêweya xwe pêş bixe bêhtir di warê telîma qiyadê çi gavên te henin? Çi çi dixwazî di pêşerojê de pêk bîne? Belê rast e. Min dixwest eno wek dibêjin طلابê me yanî hîna zêdetir bibin ana teqrîben dora 12 taliba cem hene 12 talib cem nin ez dixwazim eno bibe hijmara 50 û sedî keve ez karim wê çaxê ez karim medresakê vekim û bi şeklekî resmî bi şeklekî resmî û bi şeklekî waqe yanî. Belê, vekirina medreseyên ajotinê tê xwestin ku xwendekar yan tilavên te pir bin. Ez dixwazim ku tilavên pir bin. Yanî ana 12 talib cem hene û hîn mehcûz cem heya miha 12 jî. Bes ez dixwazim ino hejmara me pir pir bibe ez wê çaxê karim medresakê vekim. Baş e. Hêviya serkeftinê ji bo te dixwazim di dawiyê tu bixwaz tişkî bêje yan tiştek min nepirsî kerem bike. Wê sabir be. Belê. Gelek spas ji bo te birêz Rodî Hemze rahênerê ajotinê bi riya telefûnê tu bi me re bû me behsa fêrkirina ajotinê di deh rojan kir gelek spas ji bo te.